Belê yek ji dosyeyên ku herî zêde sereke û girîng di dema serdema rêveberiya Joe Biden de xuya dike dosya çareserkirina vegera li bernameya nukleerî ya ku di navbera Dewletên Yekbûyî yên Amerîka û Îranê de hatiye îmzakirin. Her çi qasî di serdema Donald Trump serokê berê yê Amerîkayê de ev dosye jê hatibû rawestandin û li dijî hikûmeta Îranê desthilatdariyeke zêde ya ji bo zextê li Tehranê bike hatibû avakirin lê bi hatina Serokê nû yê Dewletên Yekbû yê Amerîkayê Joe Biden re çav li li wê yekê ye ku careke din li peymanê were vegerandin, lê tişta ku xuya dike ji vegera li peymanê gelek helwestên cudatir derdikevin, aliyên hevalbendên Dewletên Yekbûyên Amerîka ji vegera li peymanê qet nerazî ne. Ji ber vê yekê li dijî van helwestan Joe Biden jî naxwaze xwe di carekê de bêxe hedef û li hemberî vê yekê dixwaze gavan bi awayeke hêdî ango polîtîkayeke qezençkirina demê bikar bîne. Ji ber vê yekê li di nava Amerîka û hem jî di nava Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê de peyamên pir cidî û peyamên pir tund jî li dijî hevdu têne dayîn. Her çiqasî ji desthilatdariya Donald Trump hinekê peyam nermtir jî be lê ya ku tê xuyakirin ev dosya wê careke din her du aliyan bêne pêşberî hevdu. Her çiqasî Serokê nû yê Dewletên Yekbûyî Amerîkayê Joe Biden di çareseriya pirsgirêka Hûsiyan a li Yemenê de helwesta xwe bi awayekî eşkere da diyarkirin ku ew ê li Rojhilata Navîn hinek polîtîkayan bide guhertin lê tişta ku hate xuyakirin ew e wê Joe Biden di pêvajoya niha ya ku pêk tê de ji bo di hilbijartin ango ji bo peymana nukleeriya ku di navbera aliyan de ew ê gaveke hêdî bide meşandin da ku hem zextê li Îranê bike û hem jî ji bo hevalbendên xwe de bi qezençkirinek ango dilxweşiyek li hemberî wan jî bide avakirin, hinek daxwazê wan jî li hemberî Îranê bide avakirin. Niha herî dawiyê di nava daxuyaniyê ku ji her du aliyên de tê careke din daxuyakirin wê her du alî li ser vê dosyeyê li pêşberî hevdu gefan bixwin wê li pêşberî hevdu careke din behsa pêkanîna şerekê bikin. Ji ber ku Îran dibêje ji bo em li peymanê vegerin ango careke din li ser maseyê rûnin, divê destpêkê Amerîka cezayên li ser Îranê ku pêk anîne rake. Lê li hemberî vê yekê Serokê nû yê Amerîkayê Joe Biden dibêje ew dixwaze zexte, ew dixwaze hîn zêdetir dem qezenc bike û dixwaze vê carê Îran li peymanê ango şert û mercên ji bo peymanê hatine diyarkirin Îran pêk bêne. Lê herî dawiyê Lîderê olî yê Îranê Elî Xameneyî bi daxuyaniyekî û bi awayeke eşkere rêveberiya Joe Biden jî hişyar kir û got, Ew ê bi ew li benda wê yekê ne ku Joe Biden û rêveberiya wê di zûtirîn demê de peymana nukleerî lê vegerin û cezayên ku li ser Îranê hatine ferzkirin ji ser Îranê werin rakirin ji ber ku herî dawiyê Wezîrê Karê Derve yê Îranê Muhammed Cewad Zarîf ragihandibû ku tenê ji ber Toleyên ku Amerîka li ser petrola Îranê daniye bi qasî 100 milyar dolar ziyan li Îranê gihiştiye. Herî dawî ya ku tê xuyakirin ew e ku di serdema Joe Biden de wê hilberîna uranyuma li nava Îranê ku ji bo pêkanîna madeyên nukleerî ango ji bo pêkanîna çekên nukleerî ku têne çêkirin wê were kêmkirin lê daxwaza vê yekê tê kirin ku bi carekê de ev rêje bikeve asteke wê yekê ku Îran nekaribe bi hilberîna zêde ya uranyumê çekên nûjen yên nukleerî jî bi dest bixe. Li aliyeke din Îran di vê yekê de jî piştrast e û ji vê yekê jî bi awayeke eşkere tîne ziman heta ku vê carê Joe Biden ango rêveberiya nû ya Dewletên Yekbûyên Amerîka peymana ku heye ango cezayên ku hene ra neke wê vê carê Îran li ser maseyê venegere û ji xwe bi awayeke eşkere jî Îran dibêje careke din wê masa kom nebe tenê tişta ku heyn divê Joe Biden peymanê pêk bîne û cezayên ku li ser Îranê rake lê rêveberiya Joe Biden dibêje peymana ku hatiye îmzakirin di dema Donald Trump de hatiye têkbirin ew ê careke din maseyekê kom bikin li ser maseyê li hev bicivin û vê yekê jî weke hebûna topa ku li qada Îranê dabû diyarkirin êdî Îran wê yekê diyar bike gelo wê ev peyman dewam bike yan jî wê ji vê peymanê were vegerandin careke din wê cezayên li ser Îranê bikeve rojevê. Çarenûsa vê peymanê bi çi awayî ye gelo asoya vê yekê wê çiqasî diyar bibe ji helwesta rêveberiya nû ya Amerîkayê wê diyar bibe lê tişta ku xuya dike demek dirêj dixwaze ji ber ku rêveberiya Joe Biden di vegera li peymana nukleerî ya bi rejîma Îranê re ti eceleya xwe tu leza xwe tune ye û dixwaze tenê ji vê yekê jî dem qezenc bike ji ber ku hevalbendên zêde yên Dewletên Yekbûyên Amerîkayê yên li Rojhilata Navîn ji peymana ku heyî nerazî ne. Li aliyekê Îran û li aliyeke din jî Amerîka ev peymana nukleeriya ku heye dixwazin. bigihênin encamê lê her aliyekê dixwaze li gorî berjewendiyên xwe vê yekê bêxe xizmetê.